مرحبا خوندەوانی زانینگا دژلێ فراتی بخێر هاتن وەکم زانن ئەv nêzî di meha ez waneyan naweşînim ji ber ku me ciyê xwe guherandiya û stûdiya min neamade ye hê jî neamade ye min dixwest beyî ku amade bê dîsa dest bi waneyê xwe bikim gawa ev dîsa amade bû em ê ji wir devam bikin niha pêve ez ê waneyan bi şiklekî din bi şêwazekî din ji we re şanî bikim ew ê dîsa xweş bê lê gawa stûdyo amade bû em ê dîsa ber camê devam bikin wekî her caran hûn zanin beyî waneyan ez ser hin mijaran gotinê xwe dibêjim îro mijar namûs şeref haysiyeta Kurda ye mijarekî girîng e ez dixwazim bi kurdahî behs bikim ser rûyê erdê de li cîhanî de nêzî 6000 millet heye em çawa dizanin 6000in ji ber ku 6000 ziman heye bo her zimanekî em karin bêjin ew milletin Kurd jî yek ji wan milletan e lê taybetiyek milletê Kurd heye ji milletên din cudatir e netewa Kurd yan jî milletê Kurd nêzî 10,000 sala ser vê axiye û nêzî 2000 sal yan jî 3000 sal jî çand di kultura xwe û zimanê xwe parastiye wekî me wekî netewa Kurd kê millet hene ez karim bêjim tenê çar hebin gelê Çînî gelê Japon gelê Hindî û gelê Ereban hemû netewên din yan ji milletên din ew sed salên dawî de çêbûne Fransewî Alman Rûs İngilîz İtalî Bulgar Yunan ne nav de yan jî êdin hemû sed salên dawî de ava bûne berî wê ne ew çûbûn ew milletek dîn bû lê milletê Kurd newlo ye netewa Kurd ew 3000 sal e ku ew zanî Kurd e pêşiyê xwe zanî û ew 3000 sal e jî siberoja xwe zanî dahatiya xwe zanî ev tişt me dike millet yan jî netew ez ê tişkî dî bêjim hin kes dibêjin gelê Kurd gelê bi peyvê gelê Kurd ne rast e em netewin em ne gelê Kurd in netewa Kurd ji çar gelî pêk tê gelê Kurmanc gelê Soran gelê Lûr û gelê Zazakî û Goran ev dişibin hevdû êdîn jî hene lê biçûk in hemû dikevin ê beşekî Behtînî dikevin Kurmanca û Hewramî û êdîn dikevin Sorana lê ew netew ku bi hezaran salan ser piya maye ji çar gelan pêk tê lê mixabin ew sed û pêncî salin gelê Kurd pardon netewa Kurd nikarî çand di kultura xwe û zimanê xwe biparêzî dibêjin dapîr û bapirên me karî xwe nekirine em binketine ev ne rast e dapîr û bapirên me bi hezaran salan çanda me parastine ew erkê xwe bi cih anîne êgo erkê xwe cih neanîne peşengên ê dawî ên sed û pêncî salin
ji ber ku ew 105 sala em bindestin. Em bindestê ciwan Tirkan û ji xwe re dibêjin Pers yan ji Fars tam ne eşkere em nizanin ew çi ne lê ew ji xwe re dibêjin Farsî ez neewilema ez behsa ereba nakim mixabin şeref namusa heysiyeta me ew 105 sala destên gelî dîn de ne ne destê me de ye ji ber ku em ne serdestin em bindestin çawa bindestin ji ber ku em ser axa xwe bi azadî nikarin bijî nemimkûn e Kurdek xortek Kurd kolanek li bajarî Kurdistanê de nikarî bi tena serê xwe bi azad bimeşe nikarî bi tena serê xwe wekî Kurdek bijî ji wan re dibêjin her bibe ewqat her bibe doktor lê nebe Kurd eger em nikarin bibin wekî dapîr û bapirên xwe nikarin bibin wekî dê bavên xwe demekî em bindestin rastî ew e mixabin ew 105 sala em bindestin her netew her millet van tişta dijî carna bin dikevin em jî vî demê dijîn lê wîna baş bizanibin Kurd milletek mezin e gelê Kurd netewa Kurd milletek mezin e ev ê vê tiştê hewl bike em ti car xelas nabin lê em ê çawa bikin çawa dapîr û bapirê me kirine em ê wîsa bikin dapîr û bapirên me zaniyên berê bûn zanî bûn çawa zanîstî tê kirin zanî bûn çawa şer tê kirin zanî bûn dost û dijminê we kîne zanî bûn Kurd çi halî de qelsin çi halî de xurtin lê niha mixabin Kurd nizanin zanîstî bikin Kurd nizanin şer bikin Kurd zanin xwe çawa bidin kuştin lê ew ne şer e divê şer de ti ser kevî eger ti ser nekevî tu nizanî şer bikî Kurd mixabin niha nikarin nizanin şer bikin Kurd niha nizanin qelsiya we yan jî xurtbûna we çi ye eger tu qelsiyê xwe nizanibî yan zayîfbûna xwe nizanibî ew ê dijminê te bizanibî ew ê ji te baştir bizanibî ew ê vê zanîbûnî ew ê te bindest bixî niha jî rewşa mame ew e Kurd xwe nas nakin mixabin lê ez bawerim ku ew dema nezanbûnê nezanînê xelas bûye salên 2022 de ez yeqîn nakim Kurd niha evqe cahîl bimînin em ê wekî dapîr û bapirên xwe em ê zanistî şerê rabin û rûniştinî dost hevalên xwe û dijminê xwe em ê bizanibin pêkê baş bizanibin Kurd dîsa radibin serpîya piştî 105 salî ew ku şeref û namusa me niha ne destê me de ye em ê wîna dîsa dest bixin pêkê ji bîr nekin belê gotiniyên min ew qas in kam dest pê bikin belê niha dest pê bikin destê berê de me behsa kêşeyek kir û me heman kêşeyê li vir nivîsand kam pêşî bixwînin ev kêşe çi dibêje
ترينك ساعتك بلزنا 40 كيلومتر ساعت دچه دوورە 2 ساعت بلزنا 7 كيلومتر ساعت دچه گرافکا لزنێ و دەمێ هالبر ڕسم بکە و گوهێرینا بوێرێ شرەوە بکە بەێ دپرس هەیە دەبێ پێشی گرافیکا لەزنێ و دەمێ ڕسم بکە تەمام ئەف دەر دەمە ساعت ئەف دەرژی لەزین کیلۆمەتر ساعتە و دبێژێ vê grafikê çêkê gorî kêşê dibêjî saatek ev der 1 saat e bi çil diçê ev der çil û dûra li zinê xwe dikê heftê zêdetir dikê 2 saat jî ser hefteyê diçê gava 2 saat diçê digê saata sê me grafikê resîm kir a yekemîn xelas dibêje ê duyemîn halvira guherîna bûyerê şirova bike yani guherîna bûyerê çi ye guherîna trênê trên çi guhertiya yek lezinê xwe guhertiya halvir lezin em dibînin gava eger di meşê û lezinê xwe biguherêne mana wî ew e ku cihê xwe jî diguherêne li yemê cihê wîna cihê guherandin em halvir binivîsînin cihê guherandin em ê wîna çawa hesab bikin cihê ku guherînê eger grafika we lezîn û dem bê û yûnîta wana kilometr saat û saat e eger kilometr saat car bikin gorî saatê em kilometr dest pê dikin dest dixin mana wî ew e ku eger em vê qedrê lêkirde bi saatê car bikin yanî qadî bin lêkirde ev lêkirde ye ev lêkirde ye fx û bin lêkirde de merkî heye qadkî heye ev der jî cihê ku min nîşan kiriye qedrê bin lêkirde cihê guherînê li ser kilometr bijmere dide niha em zanin ku cihê guherînê em ê çawa hesab bikin divê em vê qedrê hesab bikin ez ê rengiyê xwe biguherînim em ê çawa hesab bikin em ê vê qadê hesab bikin lê li vir de di qad heye yek çarkenara aliyê çepê êdî jî çarkenara aliyê rastê di heba me bi rengê kesk min ji we re nîşan kir ev jî em bêjin ev der M1 e ev der jî M2 ye qedrê cihê guherînê serdekirina M1 û M2 ye em cihê guherînê M1 ser M2 bikin em cihê guherînê hesab dikin M1 û M2 vê çawa bê hesab kirin ji ber ku M1 çarkenar e û hesabkirina çarkenara hesan e divê tê kenarkî wîna bizanibê ev der 1 e kenarê dî jî çil e yek car çil dibe çil yek car çil dibe çil êdî jî ev der 2 ye ev der jî heftê ye 2 car heftê dibe 140 ev M1 e ev jî M2 ye me M1 M2 hesab kir halvir jî em dixwazin cihê guherînê hesab bikin eger wana M1 M2 serde bikin M1 ser M2 çil ser 140 dibe 180 mana wî ew e ku ev trên piştî 3 saeta 180 kilometr cihê xwe guherandiye me kêşeyê xwend gava yekemîn de grafîkê me resim kir gava duyem de me qadê bin lêkirde hesab kir yan jî mergê bin lêkirde hesab kir ev jî cihê guherînê didî belê niha em gihan encam kî lê li vir xelas bû na ez ê heman grafîkê
grafika lê kirde ya fx ez ê resim bikim. Qadî bin lê kirde bo vê fx'ê hêsane. Çima? Ji ber ku em karin qadê çarkenara hesab bikin bê hêsanî. A, B, ev de jî em bêjin C be, ev jî D be. Mergê bin lê kirde ya fx, mergê bin lê kirde ya fx çi ye? A car B ser de C car D ye. A car B vî qadî hesab dike, C car D jî vî qadî hesab dike. Em vana serde dikin. Ew jî mergê bin lê kirde A lêkirdeya fx ji me re dide. Lê pirs ew e. Gelo her lêkirde wekî lêkirdeya fê ye ya x. Wek lêkirdeya fêlo rast çi? Na. Wekî mînak. Em ê lêkirdekî din ji we re şanî bikin. Ev der tem û lezîn e dîsa. Vê carî lêkirdeya me fx wisa ye. Em dixwazin qadî bin lêkirde navbera A û B de hesab bikin. Em ê çawa hesab bikin? Ev xwar e hûn dibînin ku ev der xwar e. Ne wek êlvir e. Ev rast e. Ji ber ku rast e em karin çarkenara hesab bikin. Lê bo vîna em nikarin. Em ê çawa hesab bikin? Belê hinkî zor e lê çare lê heye. Em ê vîna wergerînin çarkenara. Em ê çawa wergerînin çarkenara? Em ê li vir noxtekî ji xwe re bigirin. Li vir de vîna bikin çarkenar. Niha ev bû çarkenar. Em ê vîna jî bikin çarkenar. Belê qadî bin lê kirde gorî rengê keskê ne çarkenar e. Lê gorî rengê şînê çarkenar e. Lê ev ne rast e. Em nikarin vîna bikin. Lê bila bê. Em ê dewam bikin. Gava em qadî bin lê kirde gorî rengê şîn hesab bikin. Em vê cihê sor derve dihêlin. Vê cihê sor jî nav de dihêlin. Lê erê em şaşiyekî ye. Lê ji me re alîkarî dike. Mergê bin lê kirde ya f vê neqlê qadî bin lê kirde ya çarkenarên dihebaya. Eger em wana serde bikin em mergê bin lê kirde dest dixin. Hin bi hin şaşiyan. Li vir de hin şaşî heye. Niha pirs ew e gelo em vê şaşiyê karin hal bikin. Yan jî kêmdir bikin. Em bêjin ev gava yekemîn e. Gava duyemîn. Niha em dixwazin vê şaşiyê êgo bi rengê sor hatiye nîşankirin kêm bikin. Kam heman lêkirdeyê em dîsa resim bikin. Em ê dîsa navbera A û B civandin bikin. Me ji bîr kir navê vê hesabî civandin e. Min li vir civandin kiriye. Ev de jî civandin e. Gava em qadê bin lê kirde hesab dikin. Her tim navê vîna civandin e. Belê. Em gava yekem de me civandin hesab kir bi hin şaşî bi rengê sor. Niha em dixwazin vê qadê sor kêmtir bikin. Em ê çawa kêmtir bikin? Eger em li vir de çarkenarkî heye hûn dibînin. Dihep çarkenar heye li vir de. Niha eger em ji marê çarkenara zêde bikin hûn dibînin ku qadê ku derve maye bi rengê sor hatiye nîşankirin kêm dibin. Piçûk piçûk in zanin li vir de gelek in. Qadê sor gelek e. Ev gelek e. Lê li vir de ne gelek e. Aliyê jêr de li vir de ne gelek e. Yên gava duyemîn de me wana qadê sor kêm kir. Me çawa kêm kir? Me çawa kêm kir?
ژمارە چارکەنارە زیێدە کرد لەڤر دا چەند چارکەنار هەیە 1 2 3 4 5 6 7 چارکەنار هەیە ئەگەر ئەم زیێدەتر بکەن کە بگوێرێنن ئەمێ دیسا ئا و بە دەینن وێ نەقلی ئەمێ گەلک چارکەنارین تەنک حساب بکەن ئەگەر ئەملۆ بکەن ئێگ و قادین دەرەمانە لەبەردە زاف کێم دەبن ئێگ و قادین دەرەمانە زاف کێم دەبن لەبەردە 7 چارکەنار هەیە 7 چارکەنار لەبەردە بەلکی ئەم بێژن 40 چارکەنار هەیە ئەگەر ئەم وانا بکەن 1000 چارکەنار یانجی 100,000 ئەو تشتین سۆر وندا دەبن مە چاوا دەست پێ کرد مە دو چارکەنارە دەست پێ کرد مە گوت ئەو سۆر گەلەکن لێ بلابێ پێشی ئەم جواندن بکەن ئەم برا هەنکی شاش بێ نەهام دخوازم وێ شاش بوونی کێم بکەن گاواسی دوویەمیندا مە هەفتا چارکەناردانی وێ نەقلێ ئەو شاش بوون هەنکی کێم بوو لێ گاوا سێمندا گاوا سێمینە مە 40 یانجی 1000 هەبدانی ئەو جهێک و سۆرن نێزیک دەبێ نۆڵێ سفرێ لەبەردە جواندن شاشە گاوا یەکەمیندا لە لەبەردە جواندن نەشاشە گاوا سێمین یعنی کام دیسا وینا ڕسم بکەن فۆنکسیۆنا یانجی لێ کردەیە ئەف ئاو بە ئەم چارکەنارە داتینن ئەم وا چارکەنارە سەردە دکن ئەف دبێ جواندن گۆری وێنە 1 2 3 4 5 هەب چارکەنار هەیە ئەم بێژن ئەف دەر ئەکس یەکە ئەف دەر ئەکس دوویە ئەکس سێ ئەکس 4 ئەکس 5 ئەکس 6 بۆ هەر ئەف ئەکسێکێ ئەمزانونکی قەدرێ ئەف ئەکس یەک هەیە ئەف دەرجی قەدرێ ئەف ئەکس دوویە ئەف دەرجی ئەف ئەکس شەشە لەبەردا چەند هەب چارکەنار هەیە 5 هەب پاردۆن بەرێ ناوێ ژمارە ستارە 6 هەبن لێ چارکەنارە 5 ji bo vê çarkenarî ê durahiyê em bêjin dx dxa yekemîn durahiya dirêjahiya vîna dxa duyemîn ev derjî dirêjahîkiye ev derjî ev derjî dirêjahiye ev jî f(x) yek e ev dirêjahî jî f(x) 5 e em bilo bêjin em yek jê kêm bikin em ê vê çarkenarî ê yekemîn qadê vîna f(x) yek car dx yek e ê yekemîn ê duyemîn f(x) dido dx dido ye wisa diçe heta pêncê f(x) 5 car dx 5 eger em vana serde bikin mergê bin lêkirde dibe serdekirina va 5 hesaban yan jî em karin wisa resim bikin jî x2 heta x5 yan jî yekê heta 5 diçe f(x) dx e ev şaş çêbû em wisa resim bikin ev e ji yekê dest pêkê dike heta diçe 5 niha me vê resmê li vir de resimkî heye
ما في رسمي ورقراند حساب كي أبدأ حسابه وفي حساب يجي ورقراند سمبول كي أبدأ جي سمبولا ما سمبول عملو بيمسي سمبول أو سمبول نيشانا حساب كرنا في تشتيه اگر وی سیمبولی ميزه بکن لبردا نيشانا جواندني هيا جواندن براستي سردكرنا سردكرن و في سيمبولا جواندن جبنا دبيجي اي جيكي دس بدكي حتى بينجي تشي و ام va هردوكا جار دكن جبركو قادي چار كناري جمرتي اگر ام وينا وكن اف اكس يك دي اكس يك تبي سرده اف اكس دو دي اكس دو دبي و sadece اف اكس بينج دي اكس بينج او حساب جمرة مرقي بن لي كرده ا في لي كردي دي و ناوي في تشتي جواندنا بلي نها ما جوره شانی کر کو جواندن چاواتی حساب کرم بو في لي كردي هذه همان لي كرده لبر بنفسينم رسم بكم اف لي كرده اف اكس افکسا ام دخوازن جواندنا نابرا A و B ده حساب بکن و امه چاوا حساب بکن مرگی بن لی کرده بنا وقتن جواندنا F مرگی بن لی کرده اوکو سیمبولا جواندن جی آیه حتی بید چه F X pardon I جی آیه دست چه حتی بیه F X I ده X I I جهت آیه دست بید که حتی بید چی F X I يعني جالس خوشتر بنفسينم pardon F جواندنا F بو نابرا A و B I ji A'yê diçe heta B'ye I çi ye her tim em dx a distên I ava dûre I'yê dî İyê sêyemîn İyê çaremîn wisa diçe ev hemû dx a dxek diçe fx dx vîna jî I ye belê niha çêbû û navê vîna civandina lêkirdeya f a سیمبولا din bo vîna heye ew hemû tam nevekîne lê hemû sar şahin dikin a b diçe fx dx vê neqlê înîne ayê heta b'yê fx dx navê vîna civandin e belê niha em gihan daviya dersê xwe em me vê dersê de dersê berê dubare kir ew ku navê vîna civandin bû civandin bo lêkirdeya fx ew lêkirde jî ew lêkirde bû belê civandin çi ye hesabkirina qadî bin lêkirde ew e me ji we re şanî kirbû ew hesab çawa tê kirin belê niha em gihan daviya dersê xwe dersê dahatû de em ê ser vîna bisekinin dewam bikin heta dersekî din xwe baş binêrin gelek spas